Salane û digel hatina werzê havînê û bilindbûna pileyên germê, welatiyên devera Şêxan di nav dehan arîşan de jiyana xwe diborînin û bi taybet arîşa avê û kehrebê. Welatiyên devera Şêxan dibêjin 24 saetan dê saetekê av hêt ew jî saet 12 bi şevê. Dîsan ew ê yekê jî didene diyarkirin heke hikûmeta Şêxan nikart evê arîşê çareser ket bila rê bidene hindekê din û her wesa dibêjin av bo tankan heye bifiroşin bi 15 hezaran lê bo welatiyan nîne. Bira xwedê muşkila me vê mentaqê me av av me kêm e. Yani berî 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 me ke 24 saet û me tet ek saet. Ew ji wextê wê jî ney diyar bû. Yani wekî heresa em dirastîn bihenevî ku saet du nîvro hêt, ku saet çar hêt, ku axir şî kire saet 12 şevê. Ya em bin vî em ê avê rastîn. Şevî dî em wêne ber avê rastiyan neho şeva dî bû saet 12. Şevî dî jî em wêne heta saet 12 av neyê. Telefon kir ku dê wela bû me kitaba du katî dê wî de rojekê hêt rojekê bû me av nahêt. Ê baba me xêr alibê bihesiyêt. Ser roja carekê av bêt. Bila bila her roj saetekê bêt bes bila berden me lazim nîne ku rojê du roja nehê rojekê pênc saeta bêt. Hema hema bila hop kene heke heke wa pê çênabît bila lêrê biçin hindekî dî bêne şîna wa. Ma zêtir heye heke hikûmet hikûmet bîtin dê lê pirsît heke hikûmet jî nebîtin lê napirsît. Ev du sê roja av nîne. Berî nûke saetekê rojê saetekê hat nûke ew saet jî betal kir. Ha xwedê nûke berî nîv saete min tankê kerî 15 hezar. Ev cam hêvîdarîn hikûmet hikûmet bi me îlacekê biketin. Teqrîben usbueke ava kême gelek. Em ê bi tankera dikirîn. Boç av bo tankera heye û bo mala nîne. Weke pisyar ke dibîst av nîne. Û fî hîn tanker êkê bi diyekî ve ma avê didîtin. Tanker 15 hezar e. Boçî av nîne? Sebeb çi ye? Sebaret evê arîşê wek Wistafê Kanalê Badînan ser seredana rêveberiya avê kir û rêveberê avê wisa dibêjin ku ji ber nebûna jêderên avê û hatina bi hezaran jî aware û hebûna qêrana darayî ev arîşe nahête çareserkirin. Di pêşiyê de spasiya Kanalê Badînan saz dikin bo seredana me da ku li ser arîşên avê bisekinin û wan arîşe bo xelkê bidene diyarkirin. Bi rastî arîşa serekî ew e kêmbûna jêderên avê bo Got dizanin niha hejmareke mezin ji awaran ji bilî akinciyên deverê hene. Ev êk ji egerên serekiyê ji kêmiya avê bo welatê. Me gelek caran daxwaz ji rêkxerawa kiriye ji bo çareserkirina avê arîşê lê çu harîkarî bo me nekirîne û dîsa hikûmeta herêmî jî ji ber qeyrana darayî nikarêt evê arîşê çareser kir.